Pêşangeha Hunera Şêwekariyê ya Nehemîn di roja xwe ya duyemîn de li bajarê Qamişlo bi serdanan dewam dike. Bi dirûşma Em sîmayên nasnameya xwe ji rengê Rojava xêz dikin, di hol Navenda Mihemed Şêxo ya Çand û Hunerê Pêşengeha Hunera Şêwekariyê a Nehemîn ya salane hate vekirin. Pêşengeh ji aliyê Desteya Çandê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi hevkariya Desteya Çandê ya Kantona Cizîrê ve tê lidarxistin. Çalakiyên roja duyemîn îro ji sibehê dest pê kirin. Gelek hunermend, rewşenbîr û kesên ku bi çand û hunerê re eleqedar in beşdar bûne. Di pêşengehê de 68 şêwekar bi 74 tabloyên xwe ku behsa çand, têkoşîn, fedekariyên şehîdan, bedewbûna xweza û jiyana herêmê dikin beşdar in û dê heta 19 mehê jî dewam bike. Her kes bo asta yekê. Nirxandinê asta yekê û di dua û sisiya wê cem e tune bi roja dawî. Her kes wek hev e, her kes astek ku bi serkeftinekî ji me re ji wan re beşdarî vê pêşengehê bibin. Nêzî 68 şêwekaran lê ema hejmarê tabloyan zêdetir in 74 tablo beşdar bûn kesayetên ji wan di sempozyum de beşdar beşdar bûn û di pêşengehê jî beşdar bûn bi du tabloyan sê tabloyan ji xwe kar û xebatê ku ji bo vê pêşengehê Ne tenê ser asta Bakur Rojhilatî Sûrî hatî kirin, ser asta cîhanî jî û bi taybet Sûrî bi giştî. Hinek tabloyên ji Laziqiyê li vê de amade ne, hinek tabloyên ji bajarên di amade ne û me hewl da ku hinek tabloyan ku em bigihîjin pêşengehê jî li Başûr. Yanî ez dikarim bêjim armanca me ji çêkirina vê pêşengehê jî armanca sereke ye ku bi hemî qadên çandê Cihê xwe, kar û xebatê ku dikin li kêleka beşên hunerî, li kêleka beşên wêjeyî jî beşek ji beşên esasî şêwekarî ye. Di tabloya xwe de hunera xwe dide xuyanîkirin. Bi firçeya xwe yî xêzkirinê şerê tabloyên dike. Bi êşa xwe, bi kêfxweşiya xwe, bi hestên xwe her tabloyekê xêz dike. Roja dawî jî ku bi 19 mehê saet 5 bi dawî dibe beşekî hunerî.